Qonağa sêyemîn ya Xeseba Firatê bi piştgirî ji êlên Ereban yên herêma Reqayê dest pê kir. Fermandarên Hêza Sûriya Demokratîk Qesedê di Kongrekî Çapemenî de li herêma Silûg operasyon ragihandin. Fermandara operasyona Xeseba Firatê rojda filat ji bo dengê Amerîka armanca qonağa sêyemîn anî ziman. Niha pêngava siyemîn pêvajoya siyemîn hatiye destpêkirin. Ev pêvajo jî weke diretla em dikarin bêjin retlekî milê Mekmenê retlekî milê Silûkê hatiye destpêkirin. Niha her retlekî ji vanan em dikarin bêjin 5 kîlometr pêşveçû ye. Herêma Bakurî Rojhilatî Reqayê ya di armanca operasyonê de deşteke dûze û ev yek hin astengiyan tîne holê. Daişê jî bi mayînan û tirimpêlên mayînkirî hewl dide got pêşketina hêza êrîşkar dereng bixe. Bejdarbûna aktiv ya balafirên koalîsyona navnetewî û tevgera bilez û beziya şervanan li ser zemînê encamên berbiçav pêk tîne. Di rojayekê de Hêza Sûriya Demokratîk Qesedê di her du refan de 5 kîlometr pêş ketine. Li eniya şer banzêrên got gihana destê Qesedê roleke giring lîstin. Hêjaya balkişandinê got heftê û pênc ji sedî ji şervanên Qesedê yên beşdar di qonağa sêyemîn de ji netewa Erebin û ji xelkên herêma Reqayê. Qonağa sêyemîn ya operasyona Xeseba Firatê dest pê kir. Armanca wê got bigêje çemê Firatê Reqa ji meyadîn û dêra zorê veqetîne. Zana Umer dengê Amerîka ji berên şer li Bakurê Reqayê.